Qutabxane êk ji pêdawîstiyên giring e bo her civakekî da ku zanîn û têgehiştin ya berbelav bît di nava xelkî de û neweyên têgehiştî ji ewî xelkî rab bin. Belê li Mosila kevin heta niha zorbey qutabxanan nehatîne vekirin. Her ji destpêka hatina DAIŞ û heta niha. Beşekê evan qutabxanan asewarên DAIŞ pêve diyar in. Hindek ji bo umbarên çekî hatine bikarînan û hindek ji bo fêrkirina zaroyan li ser meşq û rahênanên serbazî id hatine bikarînan. Xelkê Mosila kevin nîgeraniya xwe diyar dikin hember wê çendê ku qutabxane li Mosila kevin nehatine vekirin û dixwazin ji layenên peywendîdar carekê li halê wan bikin. المدرسة استعملوها كان مقر. Ev qutabxane hate bikarînan wekû barega û li heman dem de wekû embarên çekî û baregayê kombûnên wan bû. Ev e li serdemê DAIŞê piştî şerî dest pê kirî û piştî derkeftina wan a. Em daxwaza karmendên perwerdê û daxwaza xizmetguzariyan ji bo xwendkaran dikîn, wekû av û kehrebê, heta xwendkar vegerneve ser karê xwe da prosesa xwendinê bi rêkûpêkî dest pê bikiteve. وكادر جيد يعني. أنا طالب مدرسة علي بن أبي طالب. Ez xwendekarim li dibistana Elî bin Talib ev 5 sal in ku dibistan li ba me tune ne, tev de wêran bûne. Em daxwazê ji hikûmeta Iraqê dikin, xwendingehê me nû bikin û taxa me jî paqij bikin. Ji ber ku heta niha tu xwendingeh li taxa kevin ya Mûsilê nehatiye vekirin. Ji layekî dî ve grûpê xwebexş bi navê Tetewû Me'ena yan ku xwebexş digel me ku ji çendîn xurtên Mosilê pêkhatîne rabûyne bi nîjenkirina qutabxanên Mosila kevin û niha li qutabxana Babilya seretayî karê xwe dest pê kiriye. كانت بدايتنا من مدرسة بابل. Me ji xwendingeha Babil dest pê kiriye, em bi lebx û paqijkirina dîwaran rabûyne. Ji dervey avahî her wesa me dîwarê qutabxanê ava kiriye, ji ber ku hat biherifandin ji egerê birdûmanê ve. Ev e destpêka me ye ne du mahîke bi anehiya Xwedê hindek qutabxanên din dê dest bi nûjenkirina wan keyn û em dijayetiya hizra tundrew dikeyn û têgehek roşinbîr belav dikeyn. Zêdetirî 5 sala ye qutabiyên Mosila kevin dest bi xwendina xwe nekiriye ji ber ku zorbey qutabxanên Mosila kevin hatbûne kavilkirin û wêrankirin li serdemê şerê DAIŞ digel hêzên Iraqê. Lewma niha heweka berfireh dest pê kiriye ji bo nîjenkirin û avadankirina evan qutabxana. Kawa Umer Dengê Amerîka. Mosil.